Malê wan, canê wan kirî divê malê xwe canê xwe bidin me, li qarşîlixa wî ez ê cennetê bidim we. Ew malê ku Xwedayê alemê wî dayî me, ew canê ku wî dayî me emanetê me yî. Xwedê Teala divê bidin min li qarşîlixa wî ez ê cennetê bidim we. Ji vê tîcaretê xweştir heyî. Yuqatilûne fî sebîlillah, Divê hûn ê di riya dînê min de cîhadê bikin, mucadelê bikin, li qarşî Xwedê nenasa hûn ê bên em misilman in, em Xwedayê xwe nas dikin, kîtaba me Quran e. Hûn ê di riya Xwedayê alemê de cîhadê bikin, feyeqtulûne we yuqtelûn. Ew ê ku hatin pêşiya we riya we girtin, ji we re bûn engel, hûn ê bikujin. Dara Îslam û Quranê av daye bi xwîna xwe ji bo mislimanên mehzûn tim mizgîna şahîn e. Bi xwîna xwe yê zelal û saf Kurdistan we gelek ada Li dora xelqê mustez'ef Tim haris û bekçî ne. Bi xwîna xwe yê zelal û saf Kurdistan we gelek ada Li dora xelqê mustez'ef Tim haris û bekçî ne. Li dora xelqê mustez'ef Tim haris û bekçî ne. Li dora xelqê mustez'ef Tim haris û bekçî ne. Wellezî nefsu Muhammedin biyedihî levedidtu en axzuwe fî sebîlillâhi feuqtel thumme axzuwe feuqtel thumme axzuwe feuqtel. Ez sond dixwim bi wî Rebbê ku nefsa Muhammed destê qudreta wî de ye. Dixwazim di riya Allah de cengê bikim, herbê bikim, werim kuştin. Sax bibim careke dî mucadele bikim, herb bikim, werim kuştin. Sax bibim careke dî herbê bikim, werim kuştin. Şehadet hevqas mezin e, hevqas mertebeke mezin e ku Seyîdê Alemê sê cara temennî kiriye xwestiye li ser hevdu ku şehîd bibe. Ji ber wê şehadet ne mexlûbiyet e, şehadet ne zerar û xusran e, şehadet serfiraziya Mislumana ye. Şehadet en merteba bilind û mezin e, şehadet xelasî ye gelê bira. Ji ber vê şehîdê me teva bi şehadetê xelas bûn, gihîştine riza Xuda, gihîştine cenneta Xuda. Rabbê Alemê Celle Celaluhu di heqê Nebiyê xwe yê Ekrem de dibê Inneke inneke meyitun, muheqqeq kî tu mirî. Lakin di heqê şehîda de dibê, Wela tehsebennellezîne qutilû fî sebîlillahî emwata. Hesab neke, zen neke ku ê di riya Xuda de hatin kuştin mirî ne. Bel ehyaun, muheqqeq ew sax in. Înde Rabbihim yurzaqûn, li cem Rabbê xwe têne rizqdan. Ji ber wê şehîd her sax in, lewra şehîd bi şehadetê mirî mirin mirandiye. Şehîd bi şehadetê mirin mirandiye, ji ber wêna şerbeta ebediyetê vexwariye. Hetanî qiyametê di vê riyanekê de bûye nîşanek, bûye şahidek, bûye pêşîvanek ji neslê pey xwe re. Gelo ev şehîdî çi ye ku hevqas peyxembera dilxwaziya wê kiriye ji Xuda? Kî ye şehîd ku hewqa Rebbê Alemê pesnê wî daye? Çima şehadet hevqa mertebeke mezin e ku di vê dunyahe de her kes, her kes ama dibêje mirî û termê xwe dibe şehîd. Gelî bira, şehadet, şehîdî kelîmek û peyveke îslamî ye. Di van dawê batil û dozê Xwedê nenas de şehîdî û şehadet tune ye. Lakin ji bonî ku gelê xwe bixapînin, însanê xwe bikin qurban ji xwe re, wa jî ev kelîma îslamê dizîye û ji boî neslê xwe li dora xwe bicivînin wa ji xwe re bêxin kole, wa jî gotiye termê me şehîd. Lê belê heqîqeten şehadet çi ye, şehîd kî ye? Şehadet di mana şahidbûnê de ye gelî bira. Şehadet di mana şahidbûnê de ye. Şehadet ew e ku hûn tiştekî bi çav, eynul yeqîn bibînin, hequl yeqîn hûn zanibin, hûn rabin di heqê wê de bibine şahid. Şehadet ew e. Yanî misliman, mumîn, şehîd bi şehadeta xwe bûye şahidê yekîtiya Xuda, bûye şahidê meznatiya Xuda. Şehîd Hamza Duman! Tekbîr! Şehîd Tewfîq Demîr! Tekbîr! Şehîd Husnu Aslan! Tekbîr! Ve Şehîd Yüksel Tan! Tekbîr! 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 Hezretî Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bûn, Tu me zî bi şehîda re yaz kir. Tu me û miletê me bigihîjinî buhara Îslamî. Ya Rebbî tu batilê bi batil bide nîşanê me û miletê me, tu me teva ji batilê dûr xin.